Da ku zimanê te neaniqe û sist nebe xîreta tifingan. Ji bo giyanê Şehîd Ubeydullahê Agirî. Gava tu hatî ber derê bajêr, tu dê bibînî ku bekareta xwezayê hatiye aşofandin û balyozxaneyên biyaniyan berdevkên xwe şandine betlaneyê. Wê hingê ber bi min ve were, lê bi newayeke şikestî, da ku per û baskên min bicebirin bi serpêhatiyên pakrewanan. Tê bîra min zivistan bû û termên roviyan li ser berfê reş dikir. Tarîban melisî bû ser hêkên genî û hîvê esmanê Kirmanşanê tehfîr dikir. Wê hingê te li Şamê dixwend û te ji min re wêneyek şandibû. Keçeke neh salî ya Filistînî li pêş tirba Silhedînê Eyûbî destê xwe ji nîşana serkeftinê re radikir. Lê te li pişta wî wêneyî wiha nivîsîbû, Pend pendên Mûsa ne, lê ji tevgerên Firewn re çi hacet? Rojekê bavo mîhenga radyoyê dabû ser îstgeha Rewanê û Şeroyê Biro kilameke evîndariyê belav dikir. Hemû endamên malbatê wê çaxê digiriyan lê min çîrokeke 1001 şevî dixwend. Li gorî salixekê siltanekî Osmanî birayê xwe di landika mirovahiyê de dixeniqand û jinbava xwe jî li ber destê bavê xwe nikah dikir. Filan û bêvan. Êdî lêvên min sirûdên mişextî dinehwirînin û lewre giramiyê nadime bi şîretên bijîşkan. Lewre ji giyayên hewşan hez nakim, ji ber ku di bin zixê de tehl bûne. Li aliyekî ve jî li çol û pesaran bi qasî têra cotkaran tovên serfirazî û azadiyê hene. Piştî şilopeyên axlêveyê ez dê rûyê xwe badime ber bayekî başûrî. Bila têlê porê min bibin komeke sazbendan û ez dê ji te re straneke lehengiyê vebêjim da ku zimanê te neaniqe û sist nebe xîreta tifingan.